Tamaşvanên hêja niha em li gundewarên Mimicê ne. Operasyona rizgarkirina Mimicê dikeve roja xwe yê heştan. Piştî heşt rojan ji operasyonê zêdetirî sih kîlometr hatiye rizgarkirin. Operasyon ji du baska de didûme, baskek li bakurî bajêr û baskek jî li rojavayî bajêr. Li gor agahîn ku me niha bi dest xistin ku her du bask ji bajêr derbas bûn û li gor plana şervanên Encûmana Leşkerî ya Minbicê û şervanên Hesedê ku her du bask wê li rojavayî bajêr bigihêjin hev û bajarê Minbicê bi temamî têkeve çembera wan. Îro hinek gund hatin rizgarkirin wek gundê Medenê, Eseliyê û gundê Seîdiyê ku li rojavayî bajarê Minbicê dikevin. Piştî ku bajar were dorpêçkirin û bikeve çembera şervanan wê êdî dest bi êrîşa ser navenda bajêr bibe û şer derbasî nav tax û kolanên Minbicê bibe. Wekû tê zanîn ku firokên Koalîsyona Navnetewî jî beşdarî vê operasyonê dibin û barîgehên DAIŞ'ê li Minbicê û bajarê Cerablusê jî topbaran dikin. DAIŞ ji aliyê xwe ve hinek tektîk bi kar tînin. Li gor agahiyên ku me bi dest xistinî ji hinek çavkaniyên taybet li ku li bajarî Minbicê dimînin ku DAIŞ bermîlên petrolê agir pê dixe ji bo tevlihevî çêbe. Her wiha mayînan diçîne û erebeyên bombekirî dişîne ser barîgehên û nuqte û mewziyên şervanên Encûmana Leşkerî û yên HSD'ê. Operasyon ta niha bi vî awayî derbas dibe. Di 24 saetên werê de îhtîmal heye ku êdî şer derbasî nav kolanên bajêr bibe. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Gundewarên Minbicê.